كدريجة در روجاوی دبو حتی کو کتا بن آوه هسکیف شبر چکرنا بنداوه زیانه که مزنگ هیشتیا خوزایا وی دوره به تایبتی تمام وان دورین دیروکی دبن آوه دمان نافچه که دیروکی هسکیف 12 حتی 13,000 سالان و دگره بریان ها دیروکاوی و مخابن ده انجام چکرنا وی بنداوه ده پرانی دبن آوه ده مایه ما خواستم روشاوی داوی ناس بکنها هسکیف کتیه روشه که چوا هفکاری من عبدالسلام آکنجی چو هسکیفه و نها ویجور یکسر روشاوی داویج مره بحث بک عبدالسلام امتین جمتا امتخوازن هسکیفا نها ببینن پشتی کو دبن آوه ده ما بله هیوی داره وقت تجی پیاماجه کرد 12,500 سال لزمان حسانته لدیروکه کی گله کی کفنه به دهان شهرستانی هاتنه چونه بر ماهی وان ما بون اوجی اف درخست بود جیه کی گشتیار تبع همو هولان او پروژه بندا و السویه به داوی هات ایدی حس کیف دبنی آوید اما جیانه کیج آویج نو والورت آوا کرن از جی لگل میوان خو امین بلوت باخم کسی 5 سالاج بو کو بندا و السویه چه نبت لورته کوشنه کی برخدانه کی مزن دا له هولاوی جتری نکر و که هولا گشت دنیای و یا اکتیویستا امین بولد جنگه پرسته یعنی و از نظنمای ریز بکمت بجم تش حس کیفی جی مزن تربی قدیمی و خبات انت بردوام لورا هف کاری مبرا بده نشان از خوازم اولی برا حس کیفان نو هیدی ام نشان بودن وین ابره دا اجی برسا خواج که امین بکم حس کیف yani ev bacarı kevnare yek vajlata hat bu çekirin. Qaya şehri dibêjin bi Türkiye û çend navê heskîfê hene? 12 navê heskîfê hene. Heskîf bi xwe jî yekemîn li ser cîhanê li ser kêleka nehra Dîcleyê pîroz got hatiye avakirin 12,500 sal berê yekemîn cîhanê de bajarê got bi şikefta hatiye avakirin. Ev dere û tiştekî balkeş embêjin bi 12 nava jî hatiye bi navdar cehpa, ceypa, cîpanes, ceypas, cîpas, kehfa, kîhfa, kîpanes, keypas û en dema paşê embêjin dema Asûriya de gotiye keypa bi Kurdî heskîf û bi Erebî husnul keyf û bi Tirkî jî dema Osmanlıya de navê bûye Hasan Keyf. Hêvîdar ev cî ku an hem lê hevkarê min nîşan dide binê me de ew heskîfa kevin hebûne wisa em li ser pira berê ne vêga dîmen jî li ser ekranê hene ji wan dîmanê berê jî dibînin belê ew heskîfa berê bi giştî dibin avê de maye mixabin jiyanek li vir ji nû ve tê ava kirin em dibêjin Mezopotamya axa şaristaniya behs tê kirin ku ev der cennet de yani bi rastî jî hin ji bo vê wê ji bo dünya walê jî dibêjin cennetê navbera dî ji ew Firatê de be tu dikarî ji me re ewha sînorê Mezopotamya ango mezrebotan xêz bikî bi devkî kê derê ye ev mezrebotan giringiya wî çi ye? Yani ji em bêjin ji herêma Wanê dest pê dike heta Hazarê yani Hazar hewza siya em bêjin dema Azerbaycan û İran û Gürcistan ve dest pê dike heta Sivasê em bêjin hetanî Anatolya got em bêjin ji Qeyserî tê û heta Hevlêrê, Musulê, Nînova, Bexdayê û Amedê û Malatî ev komple em jêr dibêjin ya dîrokiya Mezrabotayê kevnî bi hezar salan sinûrê wê ev derbû. Şima hûn ewqal hember vî projeyê sêkinin yani av tiştekî giring e ez vêya dipirsim bira şeşnayê fêr bikim ez dixwazim ji bo ku bin bi çavekî objektif ev benda ve hanê pêwîst bû Yani benda bi rastî nepêwîst yani wek ez her dem dibêjim duyemîn wek tofana Nuh û weke duyemîn îşgalbûna Moğla li heskîf hatiye çêbûn yani gel divir de ji dîroka xwe jin bav û kalên xwe ji kevnarê xwe yani hestûyên bav û bapîrê xwe nikarbûn got bibine vî rexêdin hinek abêr hinek ji qehra jî mezelê xwe jî li vir hiştin dîroka xwe li vir hiştin çend û hunera xwe li vir hiştin urf û adetê xwe li vir hiştin
lê kelha spehî stêrka Mezopotamya heskîf ew kelha ezîm ew kelha pîroz îro hûn dibînin di çi halî de di nava betonê de di nava xercê de weke kezebayekî şewitiye. Divî navberê de ez ê dîsa şevkarê xwe rica bikim ew berhemên ku ji vira hatin neqilkirin jî tam li tûşa tiliya min xuya dike belê zehmet ew kêşana wê jî li ser kêştiyê ji bo evkarê min kêkê min dibêjin ev bendav ev baraj ji bo ceyranê bû dihata wî ya ceyranê salane çend milyar ango milyon kilowate ku pêdivî pêwîstî bi bendavekî wiha çê Ab rastî meriv halo bêjî yani bendav ne bi kar û qazanceke gel û em bêjin heremê ye. Ceyrana Türkiye ya salane istedi çend devî yê jî vî bendavê bê hilberandin. Ji sadî yek yani milyar kilovat yek milyar kilovat elektrik yani teveke Mêrdîn û nîvê Batmanê terî nakî. û ev bendav projeva bendava got em di sala bîst û yekê yekemînê de qirnê mîlenyumê de ji xwe li dewletê Efrîqa jî ev bendav rabûne. Yani îro ji beyî rojê ji beyî em bêjin enerjiya ba heye ya enerjiya xwezayî got heye piştî vaqa teknolojiya got bendav hat avakirin ev ne ji beyî gele ev ji beyî hesabekî dîn e. Heskî kevin an hûn li ser ekranê dibînin ew bi hezaran şikeft li vir hebûn bêguman di Mezopotamyayê serdemek ev der jîngeha mirovahiyê bû anha îdî bi giştî dibin avê de mayê jiyanek nû li vir tê ava kirin. Kêkê min serê avê ji Dicleyê ji Amedê de tê ava dirêjeya bendavê bi giştî çend kilometre û heta kê derê diçe. Yani ji Amedê bajarokê Bismil binya gundê Salatê dest pê dikî û heta em bêjin Şernax û Kerboran û gundê Germiavê dewam dikî yani yekemîn 405 kilometre erda Mezopotamyayê ji sê behrek dibin avê de ma. Yani sadece ne bi dîrokî ew erda bi xwezayî got bê ziraet dihate dikirin em bêjin yekemîn her kilo eşyayê gel xwe pê kara xwe dikir yani cotê xwe dikir rezê xwe çê dikir bi milyonan erd dibin avê de ma û Aktivîst emên bülûtnerînê xwe gol vir xor tehlikekam hekek mazlum ew ji reberî vir ez xwazim du deqe cî bidim jî hêvîdar û divê heyamê de divê jiyana nû ya heskî fê de hatin çûyîn çawa geştiya re to rêberî dikî rehberî dikî turizma vira çawa bû tesîrekî wekek ku dibêjin bandorekî erênî li ser turizma vira çê bû yani. Yani bi rastî berê rêd nav bajêr de diçû. Yekî xwastibû jî nexwastibû jî riya wî divir de derbas bû ji ber ku rê nav bajêr de diçû riya wî derbas dibû disekinî li ser rê. Yani ew kesê ku disekinîn her yekê avek jî kirîbana jiyana vir pir xweş derbas bû. Ne baştir eva keştî hene mesela gelek tişt hene anha çawa anha. Anha yani insanê ku nexwaze rê dervayî bajêre nakeve skêvira yani. Tê lê dirêne hemû der beton e tişkînîne derbas dibe yani. Heskîfiyekî tu nêrîna te çawa bi te ev hala yan ew hala. Yani ji xwe her roja ku derbas dibe însan xwe ziliya xwe bê rojê tîne. Roja berê. Tu kêfa turîsta çawa xweş dikî tu ji wan re strana dibêjin kilama dibêjin çi dikin? Yani ez kêfa turîsta vî awî xweş dikim ji min biqede ez çaykî îkramê wa dikim ez ji min biqede ez dibêjima dema ku hûn bixwazin bigerin û bibînin û bêjin me ez kîf dîtiye devla hûn saetek biseginin 2 saet ez dibên biseginin strana dibêjim ji ware yani. Mera ji bêjim weşana xwe bi strana bira pir kurt be nexwan hakek ümit ye bi mira biqehre. Tevê hêvîdar. Tamam ez ê Seyda Perinçek ji were bibêjim. Rûmeta jiyanê zanibin emrê çû buhurînem matê bi saxî ji hevdûra bibin ê ku çû hewî dîne matê bi saxî ji hevdûra bibin ê ku çû hewî dîne matê oy oy ez kîf çûne matê ah ah ez kîf çûne matê.
زور زور سپاس سویدار حسکیف چو مخابن ایدی نماتی بله گلکی سپاس هفکاری من عبدالسلام کنجیج هسکیف لگل مبو